Şev baş gelê guhdaran. Dîroka evê hîkayê 25 heyva pênca sala 2023 bajarê Bursayê Hezînê Batkê. Guhdarên delal. Gotinê bav û bapîra benzerê hedîsan in. Gelek jê însan jê îbret digire. Însan jê ditirse ji wan gotina, gelek jî bi mane nin. Kûr in û dûr in. Bi bingeh in. Xêra xwe li zimanê xwe, li gotinê bav û bapîrê xwe xwedan derkevin. Nebêjin zimanê kurdî qediya. Nebêjin em ê çi bikin jê. Dayînek Xuda ye. Ev Xuda daye me kesê jê aciz be bira bizanbe ku cihê wî di cehennemê de hazir e. Kesê ji zimanê xwe aciz be. Baş e. Hîkayeka xerîb li ser wê bînim û ji we re bêjim. Çav ji çava şerm dike. Bertîl kevir û dara nerm dike. Ji xwe her gotinek bav û bapîra merû li serê hîkayekê bîne gelek xweş e. Feqet ka wê çawa biqede? Me umrê Nûhê nîne ku saqî were bi lez xweş. Hezar sal umrê me nîne ku em hemû ku çêkin û bêjin. Lê çi ji me hat? Xebata min Ji bona xelqê min, ji bona kurdîbûnê û ji boy Xwedê ye. Zimanê min bira hinda nebe, zimanê hevalê min bira hinda nebe, ê qewmê min hinda nebe, ê miletê min hinda nebe. Bira zimanê min pêş de here, bira fire bibe. Heta hûn karin wesiyeta min li we Ji zimanê xwe şermê nekin nan mala xwe da jî bi kurdî biaxivin. Belkî tê bîra we min serê salê da got wexta sersala me ku gerandin min got serê salê binê salê Xwedê zimanê tirkî derxî ji vê malê. Ji xeyrî zimanê xwe ez ti zimana hez nakim. Ne neyarê zimana me jî, rexne jî wan nakim, hemiyê zimana baş tacê min in, feqet zimanê min çavê min e, serê min e, ruhê min e, qelbê min e, cîgera min e, her tiştê min e. Li ser vê em ji we re hîkayekê bêjin. Çav ji çava şerm dike. Bertîl kevir û dara nerm dike. Birayên delal di zemanekî de gundekî de hebû zilamek seyê wî hebû kûçikê wî gelek maqûl bû gelek jî bi kêrî wî dihat. Kûçikê wî kete ber nexweşînê gelek jî pê aciz bû nerehet bû ku kûçikê wî mir piçûkî pir jê hez dikir bi fayde bû. Evî zilamê rabû kûçikê xwe bi destê xwe şûşt kefen kir û bir nabeyna qebrê misilmana da veşart. Navê wî Comerd e. Li ser kevirê ber serê wî yazî kir Comerd filan rojê Xwedê wî daye. Comerd filan rojê jî miriye. Zanî? Çawa ku bîla tecbî însan li ser qebrê miriyê xwe yazî dike Ahmed filan rojê, Mihemed filan rojê miriye, hatiye dinyayê ya çûye. Gundî pê nerehet bûn. Çima viya kûşkê xwe şûşt? Çima kefen kir? Çima kir nabêna qebrê misilmana? Bira bira cîkî, newalekê, çolekê bavê ta. Heyf û mixabin, wisa eyb e, kirêt e. Şikayeta wî giyandin sawcî hakim, cendirma şandin pey xwe yê seyê, xwe yê kûçikê, destî kirin kelemçê berê wî dan dadgahê mehkemê. Wexta birin mehkemê sawcî jê re xwend, erge sawcî hakim got navê te ev e, navê diya te, bavê te ev e, wisa got belê. Rast e kûçikê xwe şûştiye, te kefen kiriye, te xistiye nav qebrê misilmana, te serê yazî kiriye, filan rojê miriye, filan rojê xwedî wî daye, got belê. Got deh sal em ê hukm bidin te, ceza bidin te, haya te ji te heye te çiqa tiştekî kirêtî, bêfehm û nebaş te kiriye. Got gelî sawcî hakima. Kûçikê min wexta ket ber sekeratê wesêt li min kir. Gelo bihêlin ez wesêta kûçikê xwe bînim cih û min dixeniqînin win zanin û min îdam dikin win zanin. Sawcî got gelo kuşkê te çi wesêt kir, got çi? Got wexta ket ber mirinê ji min re got xwe yê min wesêta mil te be tu deyhe mêşin yanî mih tu deyhe mêşina bidî birayê min î sawcî deyheva bidî birayê min ê hakim kerem kin ez wî wesêtayî bîn me cî min îdam kin. Sawcî lê zivirî Got navê kûçikê te çi bû, navê seyê te çi bû? Hewqas ku merd e. Got navî Comerd e. Sawcî destê xwe bilind kir got ji rihê Comerd re El Fatîha. Hakim jê re got Sawcî beg tu çi dikî? Ne yapıyorsun qewlî zimanê tirkî ve? Sen köpeğe Fatiha okuyorsun. Ya got bu köpek de Qıtmîr'in neslindendir ha onun için Fatiha okudum. Yanê sawcî ji hakim re got got Yanî hakim sawcî re got tu çawa Fatihê jê re dixwînî ev jî kûçik e, se ye. Got e kuro ev jî ji nesla Qitmîr e lo Qitmîr diçe cenetê kûçikê Eshabul Kehf. Ev jî ji nesla wî ye. Eva pere mêrê roja reş e. Pere kevrûdara nerm dike. Pere qoçê mêra ye. Pere gû ye jî haşa hizûra we. Pere mero dive cehennemê jî mero dive cennetê jî. Pere di destê te de ye. Qeydê qumanda cîhaza televîzyonê te dî kişana qenalî tê bidî. Pere di destê te yê rastê de ye. Te di riya şerefê de bidî xebatê te kar kir. Di riya nebaşiyê de bidî xebatê te zirar kir. Rast e pere bertîl kevir û dara nerm dike. Bertîl kapê xenqandinê ji qirka mero derdixe. Şev baş bi xatirê we. Emanet emanetê zimanê xwe bin. Şev baş.